Na na bes sem bes. Na na sem bes. بس وحكي واو. خلاص دخل فيها. ايوه. Seydayê Dilbirîn helbestvan bû, mirovekî welatparêz bû, ji miletê xwe hez dikir, ji welatê xwe hez dikir. Çar berhemî wî hene. Di sala 46 de hatiye rûyê dinyayê li Çaxir Bazar. Mirovekî gelek helbestî wî helbestin ji rengê klasîk hatine nivîsandin, welatperwerî tê de hene, evînî tê de heye, xweşxanên. Mirovekî em îro hemû sersaxî ji hemû nivîskarê xwe re dixwazin, ji gelê xwe re dixwazin. Di koça wî de em gelkî xemgîn in ku ew berhemî wî wê li şûna wî man, wê miletê Kurd, wê nifşên didû wî re wê bên, wê neviyên Kurd bi tevayî wê sûdeyekê ji berhemî wî werbigirin û em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin, ji gelê Kurd dixwazin. أنفع الناس أحبهم لعباده. رحمتي رحمة خود يعني صنف وينا وك صنف وك وك صنف ملاي يعني أبلا قول رحمتي هاد دليل يقول إنه خداي تعالى عز وجل.